Piranî xelas bû, lê ez ê ez dixwazim tişkî dî li ser zêde bikim. Me li vir de du bîrkarî kir, du hesab kir. Navê vê hesabê curandina, civandina pardon. Civandin. Civandin çi dike? Tişta dicivînê tênî cem hevdu, tênî nik hevdu û ser wêna de hesab dike. Niha ez ê li vir de du hesab heye, ev hesab kî ye, ev jî hesab kî ye yan jî bîrkarî kî ye. Niha ez ê vê hesabê gorî bîrkariya civandinê bikim. Em dest pê bikin. Ev sîmbola civandin e. Ew bûyer nava sê saetê de çêdibê, ji sifrê heta sê. Li vir de tişkî çêdibê, ez ê dûra wî naşkere bikim. Lê em zanin ku ew bûyer nava vê bûyerê de guherinkî çêdibê, ew jî piştî saetkî çêdibê. Ev civandin, em ê vê civandinê bikin di şik, di parî. Ji saeta nol heta yekê tiştna çêdike, ser de jî ji saeta yekê heta sê tiştna çêdike. Ji ber ku cihê me nîne ez ê li vir binivîsînim. Em ê dewam bikin. Ji sifrê heta yekê 40 kîlometr saet diçê. Û ser de jî ji sifrê pardon ji yekê heta sêyê 70 kîlometr saet diçê. Û em dixwazin guherandina cihê wê hesab bikin. Li vir de hesab kê heye ez wêna niha ji we re nabêjim lê ez dixwazim hûn bizanin kî navê vê hesabê civandin e û sembola wî na ev e û ez hin tiştên bîrkariya civandinê ji we re şanî dikim ne temamê wê na. Ez ê dewre hemûka şanî bikim. Em dewam bikin. Ev saeteke ji ber ku saeteke ji sifrê nolê diçe yekê, yek 40, ev jî navbera wê de du saet heye, du car 70 em dibê 180 kîlometr. Me civandinî resim kir, pêşî guherînî me resim kir. Dû re me civandinî hesab kir, li vir de du hesabkirin heye. Gorî serê xwe me kir wêna. Lê dû re me wêna guherand hesaba yan jî bîrkariya civandinê. Li vir de civandin hin tişta dikê min ji we re şanî nekir, ez ê dû re şanî bikim. Lê me got ku me va tişta bir li vir, şûna vê daman me kilometr saetê wana yan jî leznî wana me nivîsand. Li vir de jî demê wa me nivîsand. Dore me got ku li vî bûyerî de 40 kilometre çûye, li vî bûyerî de 140 kilometre çûye, bi temamî 180 kilometre cihê xwe guherandiye. Niha em zanin ku nava vê bûyerê de du guherandin heye, du guherîn heye. Yek weznê wê, dido cihê wê. Ev trên weznê xwe diguherînê û cihê xwe jî diguherînê. Û em zanin piştî sê saetê ev tren li ku ye, ji ber ku me hesab kir. Belê, ew guherînkî gelek hêsan e. Guherînên zortir hene, lê heger hûn vê tiştê baş fêm bikin, hûn ê wêna jî bikin. Wêna bizanibin. Belê, niha em gihan dawiya dersê xwe, heta dersekî din xwe baş binerin. Gelek spas.